Temaşevanên hêja nava heftiya me ya çûyî de geşedanek çêbû. Geşedaneka di warê zimanê kurdî de çêbû. Geşedana kovarekî çêbû, kovareka akademîk bi hekem çêbû. Navekî xweş lê hate danînê, navê wê hate bû Kurdiyat. Zanîngeha Van Yüzüncü Yılê vê xizmetê kir û ev kovara Kurdiyatê kete xizmeta gelê Kurd û zimanê Kurd. Bêguman ser kovaran divê meriv gelekî bisekine ji ber ku xebateka dûvedirêj heye. Nivîs ne wek xeberdanê ye. Nivîs bi salan dibîne, bi hezar salan dimîne, qet namre. Kesên ku xizmetê didin zimanê kurdî jî ser nivîsê jî divê meriv qedr û qîmeta wan jî zanibe. Kesên ku di vê warê de kevirekî dêne ser kevirekî divê meriv heqê wan îllakî bidê. Îca kovara Kurdiyatê hem edîtorên wê hem jî em bêjin serokê beşa zimanên yên zindî ya jî em bêjin zimanên yên Kurdî Enstîtuya ya Wanê, Zanîngeha Wanê. Doçent Doktor Ebdulhadî Tîmûr Taş niha li gel min e. Ebdulhadî xocam siba te bi xêr û kovara me ya Kurdiyatê. Siba we bi xêrtir. Merheba ji we re. Xwedê ji te razî be. Kovara me ya Kurdiyatê jî bira bi xêr û xweşî be. Hêvî dikim xizmeteka gelekî baş bide ji bo zimanê kurdî, çanda kurdî. We destpêkê de Ebdulhadî Xocam we dema ku we kovara Kurdiyatê we belav kir, we behsa vê yekê kir. We gote ku ziman fir nake. Tirkî be, kurdî be, erebî be, îngilîzî be, kî nivîs ji me re dişîne bila bişîne. Lê şertekî me heye. Şert jî gelekî balkêş e. Divê Kurdî eleqeder bike. Ev şert gelekî xweşam çû ji ber ku ez bawer dikim ew ê pêşveçûna zimanê kurdî û kurdwarî û wek bêjin di warê weşangeriyê de xizmetekî bide. Ev ji ku derket? Ka nek em behsa serûvena wê bikin, serboriya wê bikin. Ji ku derket? We çawa biryareke wisa stande û çawa gihîştin hevdu û çawa gihîştin vê qonaxa kurdiyatê? Belê gelek spas dikim Kek Hussein. Bi rastî jî ji sala 2013 wextê ku beşa çand û edebiyata Kurdî li Wanê vebû li gelek unîversîteyê Tirkiyê dîtir vebûn. Yani ev bû wesîle ji bo geşedaneka nû di derbareyê çand û edebiyata Kurdî de û zimanê Kurdî de. Ji hingî pê ve gelek di nav van beşa de gelek akademîsyen xwestin ku îdî gotarê xwe, meqaleyên xwe bi awayekî bi şeklekî akademîk biweşênin. Vêca ji hingî pê ve wextê 2013 pê ve ez bûme serokê beşê, ji hingî pê ve wisa me hewl da ku em kovarekî derêxênin û 2015 de me hingî ev derêxist bi rastî yanî resmiyatê de navê kurdiyatê me ku ware xwe vekir. Piştre ez bi rastî veqetiham hinek astengî çêbûn û carekê dî ku ez hatime vê derê bi alîkariya hevalan ve me got divê ev kuwar Bikeve divê jîn bibe, divê xizmetê îdî bike. Ev alîkariya hevalên me yên di enstîtuyê de, di beşa kurdî de û edîtorê me doçent Doktor Nesîm Sönmez me biryar da ku em vê biweşênin û ji hingî pê ve ev berî niha 20 roj e. Hejmara yekem me derê xist û kovara me weke we jî kerem kirî kovarekî akademîk e û di zimanê akademî jî weke ku hûn zanin bi temaşevanê me jî zanin zimanekî yanî ne girêdayî bi zimanekî tenê ve ye. Îro bi tev çiqas ziman ku derheqê mijarekî de çiqas ku gotar meqale werine çêkirin bi zimanê cuda bin hewqas. Ew mesele yan em bêjin ku mesele edebiyat û çand û zimana kurdî bê wî çaxî dikevê di rojava dinyayê de. Belê. Ebdulhadî Xocam, ez ê tiştekî pirsim, tu bi xeberdanî? Derbarê belê. Tu bi xeberdanî ez ê tiştekî pirsim. Ebdulhadî Xocam, niha Kurdiyat vebû şikir ji Xwedê re. Salê du cara jî ew ê weşana xwe ya ew ê bike. Ew ê derkeve pêşberê xwîneran. Xocam, mesela armanc çi ye? Yanî di encamê de, di sonucê de mesela tabloyeka we heye? Yanî bira kurdiyat di warê em bêjin di kovaran de ya jî di warê meqaleyan de ya jî di warê em bêjin zimanê kurdî de bigihîje filan astê. We tiştek wisa daniye ber xwe? Mutlaka yanî wextê ku min hedefekî an jî karekî dideynê pêşiya xwe, armanceka wê heye, hedefeka wê heye. Îro di warê kovarên akademîk de lazim e kovar çiqas ku bibine beynelmilelî, çiqas bibine navnetewî hewqas çêtir zehftir dengê xwe didê û zehftir armanca xwe, hedefa xwe bi dinyayê didê naskirin. Ev vêca armanca me jî ev e ku kovara Kurdiyatê di tev îndeksên navnetewî de were bi cih kirin û di dinyayê tevî de were naskirin. Îro em ne tenê xwendekar an jî akademîsyenên Tirkiyê karin ji me re gotarê xwe, meqalê xwe bişiyênin. Dinyayê tevî de ji Amerîka, ji Îngîltere, ji Çînê, ji her derî akademîsyen karin meqalê xwe bişiyênin ji me re û ew jî dikarin meqalên ku di kurdiyatê de hatine weşandin wan meqaleya bibînin ji wan îstîfade bikin û ka çanda kurdî, edebiyata kurdî di çi astê de ye karin wê jî bibînin. Belê. Ebdulhadî Xoca, pirseka dawî. Îro belê. Pirseka dawî ez ji te bipirsim. Kerem ke. Ana kurdiyat kesên ku xwîner, dizanî ku xwîner jî gelekî kêm bûne. Yanî ev teknolojî mixabin xwandinê jî ji holê îdî ratike hîdî hîdî. Vê ewka Em bêjin tiştê herî xweş ku digihîne meriva, meriva bi pêş dixe, meriva dike însanekî kamil, bêguman xwendin e. Lê xwendin di vê astê teknolojiyê re kêm dibe.